Bi helkefta Roja Cîhanî ya Jinê li bajarê Qamişlo li nivîsgeha Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ahengek hate lidarxistin. Ahenga ku bi sirûda Ey Reqîb dest pê kiribû û gelek gotar tê de hatin gotin li ser rola jinê û giringiya jina Kurd di vê qonaxa zehmet de ya ku bi ser miletê Kurd de hatiye. Sala 1909 de New Yorkê 72 jinan ji ber mafê xwe û zehmetiya karên xwe di kargehê de giravek hemberî vî karî dan xuyanîkirin û xwestekên xwe radestî lêveber û serokê kargehê kirin. Ev gava bû yekemîn car bû di dîroka jinan de li cîhanê bi şêweyekî şaristanî doza mafê xwe dikirin. Lê mixabin serokê vê kargehê hemberî xwestekên wan karîsetek pêk anî. Ta ku ew roj wijdanê cîhanê hejand û bû rojek dîrokî. Ez cejna jin heme bajara ez pîroz dikim û jinê ku anekê di şer de ne û rêveberiya welatê xwe dikin û ez bejna xwe ji war ditewînim li hemû jinên ku rêveberiya welatê xwe dikin û pêşxistina wê dikin. Em îro li vir hazir bûn, me xwest di vê ahengê de em jinê Kurda jî naskirin bidin bi dinyayê ku jinê Kurda jî hene û em soz didin ku em doza mafê xwe bikin. Vê cejna jinê li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim û li jinên cîhanê tevayî taybet cejna dayikên pêşmergan, xwişkên pêşmergan, dayikên şehîdan, xêzanên pêşmerga, pêşmergên qehreman ku îro di sengerê şera de. Û her wiha çend helbest û stran ji layê Koma Narîn ya Folklorî hatin pêşkêşkirin. Rola jina Kurd di dîrokê de tê nasîn ku xwedî kar û xebat û roleke pir giring e. Sebrî Fexrî, Ark, Qamişlo.